Dilekî kovan û xemgîn em rêwrismê pêşwaziya hevalê hêja û têkoşer Elaeddîn Hemamiyê hatî naskirîn. Bavê Serdar kesekî dilsoz û welatparêz û xebatkar ser mawayên zêdeyî 50 sala kar û xebat kir ji bo mafê gelê Kurd devera Kobanê naskirî bû nav tevgera siyasî ya Kurdî de û taybet Endamê Komîta Şêwirmendî ya Partî Demokrat Kurdistan Sûriye bû. Elaeddîn Hemam wekû kesayetiyekî xebatker û munadil hatibû naskirin. Salên borî de gelek xizmet û kar kir, tûşî zêndana bû, tûşî dîvçûnî li aliyên emnî li rijêma Sûrî hat ewkirin lê wekû kesayetiyekî herdem li ber xwe da xwediyê gotina Cesaret û curet gotinê xwe û dengê mafê miletê xwe digiyandin hemî kesî. Îro rastî oxirkirina wî ya dawî xesaretek mezin bû ji partiya me re, ji tevayî xelkê me re, ji malbata wî re, ji seranserî Kurdistana Sûriye, tevgera siyasî û xelkê me ên taybet xelkên Kobanê. Em sersaziyê ji xwe re, ji partiya xwe re dixwazin, ji xelkê xwe re, ji malbata wî re. Xesaretek mezin bû bi rastî. Hêviya me ew e em bikaribin di rojên bê de berdewamiya ew kar û xebata vî vî lehengî, vî xebatkarî, vî kesên munadil û pêşengî bi karê xwe di xebata xwe dikirin di devera ji bo kurdayetiyê, ji bo mafê rewayê gelê Kurd. Em sersaxiyê dubare ji xwe re û ji xelkê xwe re û ji xelkên Kobanê re û ji malbata wî re dixwazin.